Silav bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan. Xweşhal û bexterên dê xelekekaniya bernamê gund û jiyan da carekayê tir geş nav hevdu be. Evruke em li gundê Bamişmê jîn lê devera Zêbariya. Bêviyayê çandê ku di evruka xwe de bişên xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştiviyên di nava vî gundî de. Ey zalê. Ey zalê. Hey zalê. Hey zalê. Hey zalê. Sal heft salê min temam nexweşê bejn û bala te ya dirêj çavê te yê reş û belek biskê te yê xelek birî dêmê te yê xalim zalim e. Belê bîneran her di nava gundê Bamişmiş de evroke em li dîwana Mam Hecî Yasîn li Kûçkayî berhevîn bizanîn ku dîroka gundê Bamişmiş çi û hersan jiyana gundê Bamişmiş ka bi çawa ke. Mam em spasiya hewe dikin ku evroke we derfet da me ku evroke em li gundê hewe mêhvan. Belê, bi xêr hatin, ser çava. Gelek bi xêr hatin. Belê. Ewa gundê me çi bêjin yani? Jîna we û ew diya we û dera me te erê wala bi heyoyê heyaneke bît yê gareşek tişteke bît yani jîneke ev e lêre çi dî niye meaşê meaşeke bît. Jîn ev ye jîna ya baş ya xirab niye elhamdulillah hem çêtir em geleka çêtirîn. Bele. Baş e. Bele. Mam te jiyana xwe xira vî gundî biriye serî navê gundê Bamişmiş kî ve hatiye? Xwedê gundê Bamişmiş hindî me gulê qedîm em qedîm qedîm ji gelek ev hemed bêje nîzika 50 salek az lêre. Bele. Ah. Bele. Ev nave ji kî ve hatiye? Yani navî Xwedê hindî me gulê bî hindî me gulê bî hindî me goyê xwe de me gul alemê bî ku em nehatiş her dibêne Bamişmiş. Bele. Are wala. Bele. Mam çend gund vî bijin çend mal vî nava vî gundî dane? Xwedê heta 500 ku ekîd ez bêjim. Bele. A 500 mala. Wekî dîtir mam dikevin da bêjin yani cî an bêjin Mesîhî Krîstiyan vêre jiyayne digelê hewe de an ne? Mesîhî hindî em hatin dige me da nedîne. Me nedîne. Yani ku ew dige me da bin. Bes berî me berî me ke lê bin. Yê lê bî. Nexwe wextê me hindî em lêre lê neoz nêre. Tê nêre bi xwe saet dêra xwe dikin û çi nebe. Asarên kenîsa wan a li nava gundê Bamişmiş dayê hey an got seredana hewe dikin. Ha kenîsa wa kenîsa wa ave lêre. Belê. Wekî tir mam jiyan çawa di nava gundê Bamişmiş de xizmaniya hewa çawa ye digel gundê dewrûber? Xwedê baş e elhamdulillah çi qusûrî niye. Yani digel dev cîrana jû digel ew ew çi ew dî gelek danîn ew yani jînek ew ew rabîn û rûnişneka baş e û can e inşallah heta vê saetê. Seta gava ku tişt nizanim. Bele. Mam ew malit bêjin nava gundê Bamişmiş da xir mirovêt êkin yan jî bêjin her hindey bêjin ji gundekî nehatîne vêre kombîne serê. Çar qebîle ne. Xwedê hemû zêbarî ne. Bes pa wî cax wî caxin ava ne. Mesela wî cax wî caxin ne xwe hemû zêbarî ne hemû qewmekin hemû eşîretekin. Ah ferq niye. Mam. Bêjin dikevin da dawatê tewe çawa bûn di nava gundê Bamişmiş de, we çawa dawatê xwe dikirin, we çawa bîkê xwe vediguhastin, we çawa next xwastin. Dikevin da next hebîn. Belê. Gorîn hebîn. Belê. Yani bedel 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 ve yan bênî bedel. We tu donayê ku dû nika elhamdülillah ew qet hebî. Ew next jî ke qet hebî. Ew nextî hîç ew hîç heyk behs bike ew dê tu bîyo no no derkevî. Belê. Ha. Ev her du şûle gelek boş bîn. Belê. Û yê wekî dê têk bî kiçek ev xwazî ew wekî ev xwazî çi nexta ew nîn heke ji keç bi xwe tiştekê lê bixwazî nexwe çê dîn yan xilas çû. Belê. Dawetê vî gundî çawa bûn? Yani her gundekî, her îcaxekî em bêjin, ku em çîn seredana gunda dikin, her gundekî bi şiklekî dawetê xwe dikirin. Dawetê gundê Bamiş min çawa bûn? Walla dawetê da ji dor ez Stranbêjê hewe kî bûn? Dawetçiyê hewe kî bûn di nava vî gundî de? Xwedê Ev ê bîra te tên dema ku tê cehêl. Xwedê nemana qewî nemana nûke ew. Belê. Erê walla naxwe. Her kesî şair bi hema da şairiya xwe beyan ket û da bêjîtin. Dawa ba û dol qut ba û zirna bêj ba û her kesê ba. Bes niha te nûke her harî bêjîn gundiya te distar hêre şeva roket hewe di nava gundî de. Eve niha kûçke bêjîn gelek kes xelkê vî gundî tên vê kûçikê tirîne xwarê. Sehbet xweşê vî gundî kî bîye di nava vê kûçikê de dema ku ba sehbet kirin we şeva roket xwe çawa diborandin. Xwedê Xwedê ew hengî çi wextekê gelekî xweş bî. Mêvan mişet hatin. Mêvan mişe bîn. Destek me seveng mêvan nêtatin hind dar vê gavê fe qemî çayekî vexwe an ferabînekê bixwin da çin heta bi xwedê neçû wana nav gund de qemî destekî dî hat ba. Alema zor bî û wo wexte gelel wexte hesab bike xweştir bî yanî bi keyftir bî. Bo çî dikevin da piraniya dan emra dibêjin xweştir bû şinûke bo çi we dibêjin? Xwedê hingî hingî dilê alemê xweştir bî. Belê. Nuke alema girtiye ya bi alemê xweştir e. Yanî vê meaş ew ê ew ê diya wî filan ew keteng nebît çi qusûrî jî nîne bel hedê bênê nexweş in. Belê. A hedê bênê nexweş in. Dilê wê xweş ne nos hehû ya. Belê. Bes her bûn behsa şevarokanekê vê tu bûn behsî şevaroka ka şevaroket hewa ça ma çet kir şevê de. Ça ev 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 kûçika nû kelvêra heciya. Belê. Ev kûçika nû kelvêra nû ke bîra te jî şevaroka tê ka şevarok ça bûn ça nebûn. Xwe ew xoletê. Bîro bi nowê te ve ku bi distor hêroy. Erê wilo bo dê bo bê çolo min distor. Mele. Distor te nêle te meşik kiriye? Erê wilo meşk Ê, we meşik çi hat kir nava vî gundî de? O meşik me meşkê te wî hebîr me dikirê û me tizondin û me heywan dût û. Mele. Ez jî me ev ew. Mele. Heywanê heweyê bijin yê reş û spî bû yan jî bijin hema bes yê spî bû? Yê reş û spî bû. Bele. Wel wî demê de bijin ew şîr çi lê dikir dema ku we bizin dûştîn? Bora me dikire penîr. Hovînê jî me dinya mehî dokayne most û do mehînî do hijînî. Belê. Erê walla. Tu wî demê de pazê hewel kî vebû me xelê tewel kî vebûn? Walla pazê me çû waro dewarê teyê tenik stiyarê çûne wêrê. Havîna jî çûne çiyayê. Havîna jî çûne çiyayê. Çûne çiya bi zistan da teyne xwe. Rastiya siz em hatîn êre me çi heywan ne belê her cewakî me hebû em nehatîn êre me çûne ser waro. Heca bûm behsê hevalê xwe bike dema ku hing bêrî pêk ve hin çûn, we pas dût, we çi sebet kirin, we çi digotî dema hin çûne li dev. Xwedê, Xwedê xwe te çi gotin, çîn axivînê do heywanî do şîn û do heyne ve do ve yelo bêro ê vorî do çîne bêro ê vorî şivanî do çîn ave şivano do keyno bewet kir. A bûm behsî hindê bike dema ku we şivan tar kir, we dikire birkê de we av te we bo çî bi av tavê tê. Do do ve eta te we. Çûne bêro ê borî extişînî çûne bêro ê borî mal şivan ot kir. Erê walla. Heciya dawatê tewe yê berê çawa bûn, serspiyê tewe çawa bûn, berpîkê tewe çawa bûn, nîşaniyê tewe çawa bûn? Xwedê van tu zorî kurê min. Xwedê ez otime vî gundî bes ez otime dûdû bî ku re serspî bî ve em çûne Nofalo gundekê wêrê wêrê bîn ez oçim dewo ra em ê çûn. Careke demê vî gundê dî bîn em ê dewo ra çûn. Hingê seyoran hebin rostiya ku seyora. A ez oçime dûdû bî ku. Belê. Bîra te li dawata te û Hecî Yasînê têtin an ne? Wala o bîram tê te. Ê dê ka me pîçekê behsê dawata xwe û Hecî Yasînê bike. A çû ew dawat çû ew. Çûn ew dawat. A a. Belê çawa bûn ew dawat wî serdemî çawa bûn? Xelkî çawa qesta gundê hewe dikir? Xwelekê dawatê hingê xweş bîn, zaqa xelkê xweş bîn, û ke çû xelk heye girtiye, dilê xelkê xweş nîne. Belê. Belê. Hecî Remezan, Remezanê tewe çawa bûn di nava vî gundî de? Mam an eger êkî şewe bijîn. Bêje ka Remezan tewe di nava vî gundî de çawa bûn. Belê Remezanê tewe we çawa rojanê xwe diborandin di Remezanê de. Xoş in wele xoş bûn Remezan. Remezan ku ta serê heyvê digeştê do mela do kebanê ketin û sê roja heta eydê do ro bin ve paşîvê xwe û do bi rojî bin heta eyd geş bûyê. Belê. Ku ge eyd eyd jî geş bûyê do çi nibêje eydê ken û hem bi do çina destê ku seredana eyd kir û çûna eydê tê ku û ha hûr. Belê. Mam gundê hewet kevin de her vêre ban jî bijin cihekî dîtir bo. Hecî eger tu al mamê min bizan bîra we pê bêtin. Hey lêre bî. Yani her vêre bî. Qedîm ev e. Belê. Xwe em hot evêt ku serîş hey lêre bî em jî hey lêre bî. Ewil ev ka matiye re pênc mal bîn şeş mal bîn. Belê. Hat kêm bîn. Piştî hingê alem elîme gelek hat û ciya key zor e û gunda key berfireh û diya û. Belê. Biya ya nêzîka 500 mala vê var. Mele. Wekî dîtir man bijin hin çûne gijûgiya heciya tu çûye va çiya gijûgiya ya çi gijûgiyek va çiya tête çand şîngî. Bele tu ne çûye çiya. Bele. Hin çûne çiyay mam tu çûye çiya çi giyayek va çiya şîn bîtin. Yê baharî. Rîvaz lê şîn bît. Kin ew dikin açiya. Heme çi lê şîn bît. Kevarek lê kevarek lê şîn bît. Hintir ji lê şîn bît, karî lê şîn bît, hemû tişt lê şîn bît. Hema lê re pê çi çiyo ev tişte qirê lê. Erê wala. Heciya tu bo min behsî balava bike. Bo min behsî balava bike. Balavê te yê dikevil çawa bûn? We cilkê dixwe li kî ve şîştin we dibirine seka nîkê kanîkê tewel kî ve bûn? Koneko bevere em çûne wêrê me cilkê xwe şiştin û me kelo xwe dikir û totîne ve û Mele. Belê nûka ne nûka em dixwin û ve doykê bûbine dana. Mele. Erê wallah. Navê te kanîka çi bûn Heciya bîra te li we kanîka têtin? Em bêrê konî qereç. Kanî qereç. Aa. Belê bo çend bijnê kanî qereç? Bêrê qereç lê re bê he qereç çûna sêvê konî ne ku mola mo têre û tê qereç vêre bê hem xwe çûna sêvê konî kelê dixwe dikirin. Mele. Em bêrê konî qereç. Heciya bijin kevin da bijin feqîrî gelek hebû. Xelkî pê çi nebûn bû sal batan ya kirîtin yan balîka kirî yan tiştek wisa kirîtin. Xelkî bara pitir bi jiwiya wan ser hiriya pazî bî. Belê waye. Hirî dibire bijin sekanîkê ew hiriye şîşt. Ew hirî we çawa şîşt? Xwedê ve hirî em çûbîn me nov felo me biriş kirin wêrê. Min gote hecî rewa de xweşî hinde hiriyê kirî. Ho bi volo kêşo, volo kêşo bi hiriyo kirî nov felo. Min o bîne ser rîborî me yo şuştî û hişik kirî û yo kîne ferdo do kurê me ji îna lê ne mêtkî ne vilo kêşa mêtkî ne dûşek. Belê. Me yo kirî hirî. Belê. Nûka jî hirî bi çi roşe heyo veloşe. Belê. Nûka bêjin yanî hin kiriyê bi kar nayînin. Nexê ne bi xwedê. Belê. Erê wala. Ev du salê lê digeriye. Ev bêjin ev du sal Ev du sê sal e kes seriyê nakirî. Hena kirin. Bo çi mam yanî? Walla herî şteke saxlema ya paqija ya ew bes. Ew lê geriye feviya evê dê. Tişkeke hey sivik û rîs. Îspenc û îspenc. Belê. Erê bi xwedê. Heca te rîs kiriye? Gore te çêkirî ne? Erê wala min gore kirî, min dixwin kes vehwandîn. Min hem hemî şûliya tu wê dest sokin û kes jî. Erê. Heca çi bîr hatin te hene di nava gundê Bamişmiş de? Bîrê çi tu? Bîra te çi têtin, biçîkatiya te, zarokîniya te, ev gundeyê çawa bû? Wala ev gunda se to tune bî gundê me çi nexwe çî nebirî. Birist kir û bîston kir. O me birist kir û bîston kirin û me şûl kir bi xwe. Xelk çû oqor, çû dora, çû hepsî. Belê. Derametê vî gundiyê avî ye yan jî yê dêm e? Aviya, aveka baş e lê. Belê. Ew ava ji kî ve têtin mam? Çiyayê tê. Çay tê, çay. Çiyayê tê. Te ne ez têr nabim, me dî xwe. Belê. Ew xwe çay. Em dê gelê zêvan avêrê tê dibûye yanî heyama tê dibûye. Wekî dîtir bijin çi ber û bomekî hilçînin, çi ber û bomek nava gundê tewedayî ber yê belave kuncî. Av hebî şert av heke av hebît sala bi av bîtin tişt hecî ştê bît tê tekin. Bîşenga mala xwe ya şewitî tang şor kirine ser rîbarî Hey zalim, hey zalim Hey dera be zalim Hemberî me da bav û qaz û erdekey Ay lê nav û nîşanê min û keleş gewra bi birca belekey. Ay lê gelî xelkî no min got ez. tê biçime tewafa xalan û nîşan û gerdenê de. Ay lê li min evdalê Xwedê daye reşkeziya tev gelekê heyzalê heyzalê heyzalê. Xwedê kurno mêşê Xwedê zûr e sergêj e bes lozim e mirov teqrîben pê ve bîtin. Yanî gelek pê ve bîtin. Dermano bide tê, bete erdê dixweş, bete nav biharê dixweş de, bete germiyan e. Çend zistanî çite erdê germ çêtir e. Çend zistanî çite erdê germ çêtir e. Wextê te bira erdê germ destpêka biharê, dê piştîngî dî biharê el îniyê ve. Midekê dê dî biharê el înî, mesel dê beya menteqa mîsil, menteqa mîsil dê jê el îniyê ve ka bînî okrê şeyomekê baş e, boyîfko zûr el okrê boyîfik. Piştîngî dê jê el îniyê nehlê lêre jî dê biharekê xwe. Heta dewrê heyva çor û pênc û Heyvo pênc êre şulxot de. Heke don heyvo pênc de. Wextê şulxe don heyvo pênc heta xulot bî teqrîben serê şeşê. Û êre mêşên me hingî vînî heyvo pênc noken. Adetê menteqa me xirê heyvo pênc mêşê hingî vînî noke. Îlloy tî we heyvo şeş bî. Menteqa êre heyvo şeş hingî vînî dike. Heyvo şeş nebît hingî vînî noke êre. Îlloy heyvo şeş. Îca wextê heyvo şeş dest hingî vînî dike serê heyvo şeş Ya şulxê dê det dê det ya ne det hiç nadet xilas. Em zanî ka dî kî şulxê de kî şulxê nadet. Heta selemêşkê jî dê guhê xwe pê venî dê berê xwe dê mîrek pavpavekê dike wekî ku bêjin çîrokekê dibêjît mîrek. Em mîrkî zanîn dengê mîrkî ka dê şulxê det an nadet. Em dengî zanîn. Û hêlînkê sindoqê jî em zanîn hêlînkê mîrkî em zanîn wextê tîniye derê û berê xwe dê û hêlînkê mîrkî em xira zanîn. Piştî heyvo şeş wextê serê wê geştê dibeyne çiyoy. Nayîne ve heyvo şeş heta vê goyê ve he bîstî ne helwa dewra heşta min neyî nozdevê çiyoy. Û min fikir nêj bîn me ve heta baranek duştê nayîn me ve. Sindoqo ji dê birîn hindî bû wextê hingî vînê sindoqê cemidî wextê cemidî gelek dinya sor bû. Wextê te li vê ferrozê kir wextê te bado dê cemidî dê çir bît ferroze nayît nayê te xwarê dê çir bît. Wextê dinya hişto piçeko germ derî vê heyva heşt bîl wa dewro dê birîn. Evê piçekê can nebî dê reşeke bî dê xirî ferozê keyn. Ev şonê dî keş meseliyê can dê welê keynê hema dê şona firuşîn. Hema tve dê şona firuşîn. Ev dê vo şona firuşîn ve tve can tire. Maqîl tire heta mêvanek bû te bê tu donya ber mêvanê xwe dike şoneke hûb dê. Dê çewa dê bêje xwedê min hingî vînekê laf mala filan kesî xwar. Bes borkeke dû bebî teqrîben qenaata mûrî gelek pê nayêt. Eva maqîl tire heta ve gelek maqîl tire. Hûn de şonê tûjê tay dê tênin Allahu xir û xir dê çêketin. Ev ji gelek olo yanî hê maqîla xwe çêkirî, mêşê xwe çêkirî. Ha nefsî vê selê ye. Û wextê şilxoş hindek dê şilxo dan, hindek no dan û yê tay gelek mêşê tay az noke şilxo bidet. Az noke şilxo bide wekî ştekê siwîr derkevî. Heywanekî siwîr bît eyb nebî ne zêdê qelew bît. Mêşo şilxoş nedet eyne nefsî heywanî ye. Nefsî heywanî ye dê quwet kevî. Wextê quwet kevt yê hovînê wextê şûlê şûleke lov ket. Mêşo zeîfo şilxe don. Bi ceyro şilxeko lov bide şilxowê lov bî şilxowê. Şilxowê hingî vînî bike nexwe mêş xwe doykowê hingî vînî noket. Doykowê di zeîf bît hingî vînî noket. Bes mêşo qelew bît di hingî vînî ket sadê se sadê ye îlloy di hingî vînî. Çi te pênc şeş zalomekê şûlê hebin di şûl ken. Comêrekî zalomekê tinê hey. Şûlowe niye yani zalomekê tinê neşê şûl ket. Şûlowe noket. Xwedê mêşê ji eyn vete. Gop qelebalix bî û bû jî deka du qot û sê qot û de pir kelek dîvînî. Heke ya zeîf bîtin çi hingî vînî noket. Tu horî kojê lê bikey heta ku mînda zistonê hêve hêve û şitê tu. Hindek pintka he egleb pintik kevîtê pintik. Me hindeko zû înona ve çiyoy me hindeko por zû înona ve borke gelek lê mirin. Hindek comêro zû ne înona ve yanî mêşê do gelek nemirin. Heta duhî ez û comêrek çûne mêşê min çiyoy yê duwêl deştê min çiyoy berê xwe do min nîş mêşê xwe nîşidin gotam mêşê te gelek serûbertir yên me deştê duhî Eynen Xwedê duya ez comêrek çûne ning mêşin me sela xwînkê do vekirin sela mêşko berê xwe doyê gotê Xwedê hev mêşe zûr mêşin zûr dibijînin cane na pentek tê na perê têkê weriyone çiyo saxlemtir e heta mirovê çiyoş saxlemtir e liyê deştê. Cêwê heke sindoq bî xirab nabît heke sindoq bît heke sindoq bît û gelek neyno bir û zû derê wê girt gelek texîr nekir dergirnê zû vekireve. Wextê te derê mêşo xwe girt yo pir bît te zû vekir nekireve Mêş xwe germê dide nav xwe de, mêş xwe dê germê dide, ew mêş dê germ bît, germ bît heta dê gelek mirin, dê gelek co beyna beyna dûr bû, lêre dê borkên dê beyna dûr borke dê dergeh vekin ku pişta dergeh pir bî, xirid mirî. Meseke te mesel dê du saet û saetekê derê xwe girt te ji wê re jî zû vekireve. Gelek namirin û li wê re wîş em mîrkolê dikujin hindeko, hindeko mîrkolê dilê kujin wan kan şulxê bide. Hindeko gelek mêşê te heye mesel dê bênê bila hindek şulxo bide. Hindek ku tebîetê we te dibêje bilo hingî vînî bikin bilo şerxana deketin. Eva xir îronî ne. Tu vê dibînî eva xir îronê çêkirî. Eva xir menteqa îron. Ne wayre. Tu wasta li mêşko dibînî xwe êko îraniye hê. Nov do tê dova eyne wê xir rêx doye hê. Xira rêx doa. Nov do tê dova. Û ev dore ji bo lê doa hê. Berxe di dorê lê do xirî. Ev heyke ev heyke. Wextê tu dibirî mesela bosket serêk hindeyê bilind e. Tu dê birî tu nizanî ku te çend çû çend mo. Tu dê her destê xwe bê şonê xwe birî kodê dê dîkê lê dê. Tu nizanî kodê çend te birî çend mo. Bes wextê geşte dorî dê berê xwe dê. Tu dê hecmê xwe zanî wextê geşte dorî dê bijî bes te birre dore hindê. Ewa dîtir alosoz bo zistanê xwarina we dîmînî di wêrê ve. Ewa wêrê ve ye. Ewa tu bes zor zorî. Ewa xir îronî ne. Tu bes berke gurê di we gêçê we. Ewa xir îronî hûm ser û berî çêkirî. Wa pota ji berê xwe de vî potayê. A pota ji berke telîskên kitir re telîskên kitir hene monel mantiqê me. Ê ku ê xir tu berê xwe bidê xir îronî wê çêkirî. Xirê di îron mantiqa îronî ne. Ta zistonê pir mêşa te pir bû lêre hedê li duyînî hedê li duyînî ew çû hedê li duyînî mêşa te hate êre piçek lê li duyîne mêşa te hate êre zistonê hema dê bay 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 qaw qaw potke bedê cê mêşa xwe hêlî bedê cê mêşê hêlî do kiçke bî cê wê do ê germ bît a do ê germ bî nexwe çend cê fire bî sortir e bo zistonê Hevoşkî dikêlê hevoşkî dikêlê xosiyê kodiye On dek eynê poçerekê çêlo on dorkekî pîtê ho qorê dorkê pîtê te heye ma dorkekî pîtê ke tê do dek pelo ke tê do û dê qepaxoyê do nefse dê bide du kêlkêş dewrê nîv saetê saetekê du kêlkêş e. Hema dê mêşa xwe dê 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 vebay piştîngî dê donyere pampê dê diriste. Ha dê vebay vebay pampê dê diriste dê hextê xilosî bû. Porçe gotî qûda dorkê çoy. Dorkê pîtê te hema. Hema bê min heta. Ev qefeske xoz yostengoa. Yostengoa yo tê çêkirin tu divê qepoxê înê derê an vê qepoxê. Porçe go guştî wekî pîlkekê mirîşkê wekî xwe çermek bî dê vê evê kelowê vekey. Dê donya têra da xos yon dê an dê donya têra don. Steng wextê bêne go guştî li erdekê xwe beqekê bikuja, xwe perekê mirîşkê bît, xwe porçe go guştê heywanî bît, hecî porçe bît, bes guşt bît. Mêj dê hereko keyra ve kune dît, eyn me dê kune rişte jûrê. Wextê çû jûrê ew derê xwe vê nokevî de hey tu çê dê xir dikevne binî hema dê hemû nav domînî bo stenga xwe zo stenga. Gelek xweş e. Ew ji dest kêvê ya hema lo dibe çiyoy. Dem mêşet xwe donî sê çara go donî kêre kêre he. Dê donya ver. Ev şeye wextê te şono xwe birî mesela yo vê îne der on dê vê îne derê dê şono xwe birî dê dûrkekî o vê îne nixwe o hende dê piçe geynî o vê wextê mêşo te do çirna bît. Hema dê li welêkê do çirna bît. Heke yek çirij bibît eva ovo pê ve ew mêş dê hêta şuştin. Nexwe wextê mêş hengî vînî wer bû perra wî geşt hengî vînî ew mêş çû dê mirît. Wextê perra wî geşt hengî vînî ew mêş dê mirî. Bes wextê te vat o vê helno ew mêş dê wekî şuşnê ji piçek lê hêt. Dê wet ve lê de lê de xir dikevî te erdî ema tişta erdî mêşa de dê robî te ve fir fir dê dawo cî xwe kete ve. Vê govê ev hengî vînî meselê cona tu berke vê şonê tu dê tu dê be em hengî vînî bide min. Dê bêje ha biro vê şonê bide min. Îhtîmala şona ku reşa hemû tûnî ne yo pora tê domoy yo reşa yo pora tê domoy. Tu dibêjî biro min eve nevêt. Êkê dî dê bêtê min eve nevêt ev şono reş e. Meşel ey ko reş e. Eva yo cone dibêjî vê de min şona ko reş du şonê reş dilêrê mîn neve. Ez mecbûr im vê qepoxoyê xirê de rokam. Dê têre do keme dû be. Wextê biya dû be dê dilê xwe firoş. Bilo sero wê erzontirî jî bes hingî vînê wê reş e. Şona ve noê te firotin. Şona ve noê te firotin. Îllo îtîbar farazî bike. Ev ê cone tu dibêjî vî bide min. Yê reş tu nobay. Yê reş nobay dilêrê mîn te ve. Ay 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 Nebûm dervişê du çavan Nebûm dervişê du çavan Min ser şêxa digerînim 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 Ve vîna hoya zava ay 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 Ve vîna hoya zava divê li nav dilê min derînin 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 Eşqa te xistime dava yar Eşqa te xistime agir û dava Pê tu agre dil temrîn maya yar. Eleve gîza em li Bamişmiş. Gîza gîza Kurdî. Gîza Kurdî ya tame ne ki gîza xaric e. Ne wekî ya wa kêrî tê tu alem pê nexweş bî tu ewa xerab kîlo bi 2000 bi 3000 bi du kîlo 5000. Eve gîza Kurdî ye. Gîza Kurdî bo beşerî xiriya baş e. Bo diliya baş e. Gîza Kurdî em nabe. Bo mêvana, bo şevbêriyê amna serbilind e. Tişta Duhokê têne Duhok têne erda daxwaz dikin gîza me. Gîza me Kurdî ye. Yan nav û dang e. Ya ba mişmişe avê ja zor elhemdulillah. Gundekê serxwe ye. Hingî mesela me mesela me pelaha gîs nik me bi hema bayxtir e. Dê gîzê nika biya hijî. Baş tirî û hinar ku tiştê dî. Ya pelaha biştê heywanat û tiştê. Ya mêrek dê di elagê bi pirke di keyfa wê. Deştê ciya alemê gîs niye. Zaman de alem daxwaz kir. Jiyana me gunda wet be bira. Êgê bira ne wekî nika ye. Tu binivî tu ranevî. Jiyana me ya berê dê behsê berê kin. Jiyana me berê ez û birayê xwe di şivan bûn. Şivan bûn. Havînê me bar dikir em tatîne wara zistan em çûne gundî. Sal bi sal em şivan bûn. Ku em rojekê li mal bûne wê rojan eyd ba filan ba me xwe tara tetay barî. Da çina akirê hêne ve dandek çikolata bimeyînin. Da em xwe hela vêjîn em netin şevêş zistanê xirî em çûne şikefta me heywanê xwe dibire şikefta. Em şikefta nivîstî. Ev bênê dernixîn kevit heywana zibli heywana da keyne çal dagirî berdeyîn dal benivîn. Da em benivîn me eve xira kirî. Me cotiyariya kirî. Em cotiyarî me ya kirî. Em rêjber bûn. Me em ê ça dara, em ê ça cotî me kirî. Xer cencer bûn. Şola me cencer bûn. Şola me dirîna desta bû. Xer cencer bû bar xirî da şenê hela bêjin pişnigî da xirî. Xirî şabaka ino xirî sere dê mixul ke. Ne belkî vê gavê xirma ku dê te ber. An şû ber dê te ber. Lê digey bira. Îcar jiyana cara elhemdulillah bes ya seremdin dilê alemê pir hebû. Alema saxlem bû. Ne belkî vê gavê alem ku nibêje eyşa kir da bi xwe nivî. Eve ne dike vê gavê. Vê roja çûme qesrûkê saet 11 û nîv nîv rikû nivistîne têşne xwarê. Ku en ne ena wan yekê gotê çûke min e têşê kê gotê pişta min e têşê. Ben got hene sax bin. Nayên xwîna wan nazivrî. Îca beşerê nike gel beşerê cara. Em vê re bûn li vê mihelê bûn diheltiyê. Mek xurfa xaniye bû. Payîz bû mam. Hosta li mêrga sax bûn ez rabûm çûm me du befrî çêkirin. Befçûynek hostayê selam elek eleykum esselam gotê hosta befrî bi çendê ne got ez xulam. Befriyeke ya depe bî dînarek ye. Heke pişta ya te neke bî nîv dînarî. Min got ya bi nîv dînarî çike bi simayê me got ya depe. Di sê roja ku kevne mabeynê bo min îna nebe. Îna nebe, ha nebe min gote jinka xwe ve jinka min le dige min da. Min gote bîna parê wistayê bideynê. Gote li me çi pare nîne. Min gote he nîv dînar gote xwe xwe me nîv dînar jî. Me em be mala xwe bûn. Be mala xwe dexelê xwe yek xurfa xanî me bûn. Em tena bûn me xwe nîv dînar jî nebû. Heke vê gavê yekê sed dînar nebin an hezar dînar rast dê celta girî. Zehmeta gîzê geleka bi zehmet nîye. Gîzê gel bistanî dê ewil gel bistanî te çand gel hijîrê tiştê mezin. Heke gîz mezin bo ew tiştê mezin dê binî xirê birî. Dê av de gîzê teqrîben sala sê û çarê dige te berî. Wê ja disê baba dike. Heke neyê te sotin disê baba dike. Gîza kurdî ji heta nebîte 15 heyvan ne heta bîstê wê be dengê te daxutin. Çend bîre direng gîz dê şirîntir bît. Lê hewayê dinyayê xweş û şirîntir. Ev xir xizmên me ne, bes dûr e. Horê dikin. Horê dikin. Yek di her rojekê bo yekê çinê, du roja bo yekê çinê, sê roja bo yekê çinê. Nexwe wekî xizm xir xizmên me ne. Em ev mihele xir xizmetê dikin. Xil xal û xwarzan e, pismam in, dotman xir xizmetê dikin. Min got ez ez dê çîne bila ez bimirim. Bawer bike rojekê li gundekî dibêjin êre li Besnarê hinde şitil wêrê hîna yekê neçandin. Min got ez dê çîne bila ez bimirim. Hava vegî we piştehê. Te berê bidê aqromê hinde li got heman gistoyê mirî dê mir. Ve gundê pîrejna bûn. An ku hev dixeyrî taneket quta. Hev dixeyrî ne parçe kevite be Rabbil Alemin. Da tanekê qutino da tivinga bi esmana venino. Da bêne eve hîdiya girtî hey. Kore baba hîdê çe halê zon zanyara cara hinde bû. Sima qê heta heta ba du salan nebî heta ngê xir ker û bar bû. Xir kero bû. Kero bû, dewarê mezin bû, hêstira bû. Vêre do bar kin xira vîca çîne vêre bû, va telîsta û keyna cihal da ha vîca belekî da û hemal kêzmekî da diriya û hal filan er. Hemdullah ve du sal e me şara bîre nav da se hesaba gundiya. Me se hesaba xwe biriye nav da. Ev sala cemaet hat hate wêrê. Hate wêrê se hesaba xwe me ez ca da biriye wêrê. Hema bike baba sar, kepirê, xirçîn, hema kolan e, hema simaq ya bisana simaqa zêbarê jam nabe. Simaq ji derman e. Bi kurdewarî serê te bişî, dilê te bigirî. Nav te bes vê gavê teqrîben xiyanetê lê. Serokaniya vê gunde bênê zêwey. Li zêwey têt. Gelek ez zêwey têt cûk e. Zêwey tê kaniye. Hema serf xwe tê kaniye û boşe û cûka bab bapîra yê hemala ve 20 bab bît. Hema têt. Têt bes hemdulillah nika kiriye seba. Nika ew bab bapîra û kaniye navê wê ser kaniye wê gelê zêwe ye. Li gelê zêwey têt. Ba miş miş min lêre cihîletî nekiriye. Min a kirî şivanî Zinta gelê Zinta zistan em çûne Zinta ev gelên tê rahatî em li wêrê me li wêrê kirî. Wextê cihê lînê xwe min li gundkî kirî. Gundkî min cotiyariya kirî me birinc me çandî heywan me dixudan kirî. Jiyana me ya xweş bû herekê parçeka heywan heba pê îdar dikir. Herekê parçeka rezê heba pê îdar dikir. Herekê parçeka bîstanî heba parçeka bîstanî heba pêş jî. Bo çi pêş jî? Parê wê gavê bi qîmet bû pare pê tat. Çiş pê tat. Parê wê gavê pê nayê. Ez ê çû şil û şepik min ê dikirê merez Bîra min tê teve, bavê min gel bavê xwe rehmetî çûyê me sê dest kirîn. Min û birakê xwe min meztir û gel bavê min her cotê şil û şepka deh dînar e. Hema bi deh dînar îhtîmal e vê gavê 20 40 30 wereqe 20 wereqe neyê. Wê wextî bi deh dînar bû. Heywanê xwe me dikire kîr paş me difirot, me gîskatî nedifirot. Te kîr ba. Na me nekir rabîte. Bes ev sala gîske sala bêt biharê xir dixesîn. Da çite warî zomê te. Da çite zomê heyva heşt heyva heşt da te firotine da şoxet xwende kêşê. Vê navtê te bûne kîr xir bûne nêrî me cot 7000 firot. Cot heft dînar ne 7000. Me heft dînar firot. Bes parengê xalê qedir bû, parengê filan bû. Bîran tê te ve çûm taneka ku beqlavê min kirî ya mezin ya pir min kirî bi dînarekî. Yani bi dînarekî bû. Dînarê bi qîmet bû. Ne wekî vê gavê alema bi hep hepî bû. Alema bi hep hepî bû. Îca wextê wî wextê Pîremêr dabêne zemanek dihêt dê alem qesra çêket. Pîremêr tingî. Dê alem qesr bû. Me qesr nedîtibûn. Dabêne dê qesr qesra serê gira çêken. Pak dabêne dibû qesra serê gira çêken. Dabêne wextek dihêt hindek mirov dihûkan. Erdekî dê percan ken dê bidê ve xir bû min e. Dê alem hesadet kevît. Dê alem hesadet kevît. Dê alemê malê me bi alemê navê hezarî jî nezanî. Sed dînar bû, deh dînar bû, pênc dînar bû. Da bide alemê dê melyonek hebe kes malê melyonê nezanî an defterê nezanî. Ji wekî vê gavê vê gavê alema Berçelona ê ku dît ket mam. Ewel merhelê ewel em bamiş miş xir se xoxê sêvê bû. Se birinc ewelê wê ewel se birinc ew birinc çûn birincê me wextekî me birinc me dikirin û xer şeş mehî bû kes nedîtî bû. Tehalife nebûn. Ev tehali me bêdî ma derkeftin. Xer şeş mehî kes nedîtî bû û sê mehî. Ev bûn. Ew zeman bedel bû hem hel bû mişmiş. Xer bûne sêv Mihemed Axayê rehmetî mel mîsal înan bin nîv dînarî. Xer bi mehîna jê merekê zev yek du zevî kirine xo xo gudela. Yê xaric û ev sêbet Lubnan û filan û babê min rehmetî du zevî hebûn min lê kirin 19 hezar eslî. 19 hezar eslî te hengî eskira du qesra da pêşî kir, du sewera da pê kirin cî, du pîka da pênî. Hema ne wekî vê gavê lê hat. Îca ev zeman çû ber xelkê vê gavê ev camêrê me hatin û ev hudîde ber bûn û ev êşe ber biye vî darûbare yo. Yanî xêr darûbarîş nema. Xêr darûbarî îca vê gavê teqrîben me xira kiriye hejîr, me kiriye gîz. Hema tiştê cihê simaq e û hindeka heywanatê te, hindeka ji maaşê te. Elhemdulillah nîmeta Xwedê ye. Qel tê tê bes çilê çênake elhemdulillah. Qel ev wextê gîz bûne gelek qel çênake. Dokrûke hey, dokrûke çênake. Hindeka xwe rizqê xwe çilê çênake. Sumore hey, sumore tê tê sumore jê dikêm bî. Berga biharê ev sala teqrîben çar tibil hatin. Ew ê zere lê girt. Zere lê girt çar ter. Îca wextê ya kiçike bû heke tergê zerib lê da ew zerib lê naçût. Heta mezin jî bî ew zerib dê heye kul bî wekî Xwedê nekir. Mirovek birîndar bibît, derman nekin ew birîn çite xwarin. Ger havîn be ger zivistan çi dozex bî çi tarîstan Ger havîn be ger zivistan çi dozex bî çi tarîstan Çi yê şad bê min çi li bin destan Çi yê can bê min çi yê kêrêt Çi yê şad bê min çi li bin destan Çi yê can bê min çi yê kêrêt Min gul divêt min gul divêt Min gul divêt min gul divêt. Destpêka heyva şeş em dê çên erdê rifsînîn. Wextê me erd rifsand min dê sê roja dê xwe lê girîn heta erd hişk bît. Piştî sê roja dê çîn tereterê bên dê wîca tereter bît xirmose bît. Dê cût keyn dê kuncê hovînê wextê me kuncê dixwe hovînê mesela em molkekê jî dê lê dên erdê tedîl keyn. Piştî 40 roja paş dê av dayn. Wextê 40 roja te av da heta binê kuncê bostekê çît kulîlkekê dide. Wextê ew kulîlk da 40 roja wîca wêrê ve dê dest avdana wê kê. Erdê hey 15 roja dê helekê av dayn. Erdê hey 10 roja. Nikenda erd me yê tîrî 5 roja em helekê av dayn. Me vê gavê kunciyê xwe me pênc vêre gundê bo me heştê zevî kunciyê tîrî. Oxlem nexwe me xir pênc heloyê av day. Wextê me îno ne derêj dikeyne gîşe. Dikeyne gîşe çor roja. Wextê helkêşana wê dê çor roja gîşe de bî do ser ew kunciya serî do xir gelek reş bibî. Wextê reş bû piştî gidînî keyne gîşe dê helpsêrîneyek. Piştî wextê me helpsortêk 15 roja min dê 15 roja heta çê dibît. Biya 15 rojê çê bît. Piştî 15 roja dê çinînîn do qutîn û heva wê govengî dibînin ma îno dê deyne me berî dê Îwa te çêken. Heca eve nebiye, heca xer heviya hewayê dî biya. Nika elhemdulillah me berî de dinya pêş keftî. Kevin do dal heviya hewayê bin do bêjnê hêvariya piştî bangê varî do bêjnê hewa dêt. Îhtîmala çi ba ser cixûniyê tu rûniş bi hewa newat ba. Wê rojê tu hat ba heva. Nika elhemdulillah me berî da hey wê gavê pênc deqo dê çêke û nika gelek xweştir e. Xwe de û heke av hebê ya dûrê avê bîçêtir e. Çimkî kuncî mesela heke cûk ritûbet biyetê şîn nabît kujît. Piştî erdê hişk bît bes piştî ava zor bît ku tu pê av dayî. Heker cûk hebît rutubet biyetê kuncî dikujît. Tibî erdê hişk bît. Xwedê vê cavê mesela yê hey di hediye de tê yekê hey mesela şirînoyê bidî hey di bet xwe mesela meseleheta xwe dê firoşît. Yê di bi xwe betê teînê têra teînê dê çeke yê dî dê firoşî yê dî te dosteke bidê dê dê teînê dê. Wet be. Va bora pitirê gundê me berê xwe da hejîra. Hejîra. Oxla vê gavê hejîra pitirxe çitî pare bidit. Dexlî jî bes nîsk û nûk û eva çito qeyno çînin. Dê heyva pênce çend dûrî xwe kin dê birincî havinê wî ca birincê bi zehmet e tevî het dêm key avî key heta dehê heyva deh dê dûrî. Birincê ade pê divêt di reşandin pê divêt birincê bi zehmet e gî kuncî niye kuncî sinayî tira. Kuncî ev sala îletî bû kuncî wî ca ev sala gelek kuncî îletî bû. Sino mesela birincî de pê deh heyva pênc key birincî heta deh heyva de. Me mesela ev kunce me serê heyva şeşê dikirî û hevrike teqrîben ev deh rojeke me dûrî. Me elhemdulillah mayîn ev ev pêştir zûtir têt. Dê birinc gelek dimînît. Kuncî bi sinoyê te re. Çor avdana pênc e şeş e zetir niye. Keprûkê duwa çor roja dimîn te digîşê de. Çor roja. Wextê çor roja ma te kire gîşe piştî hingî di 15 roja mînît. Roja 15 dê çi daqutê. Wextê roja 15 te dê xir hête derê. Geliya wê çi tê de namînît. Roja 15. Heke zûtir bî nahête derê. Kunciya bo min gelek em nav denge teyîna wê gelek teqrîben gote heca wekî bo bo pîrê me gote kîloyê kîlo lê tate ve. Mesela kîlo te kuncî kîlo teyînê lê tate ve. Bes yor nûke ber îleta min şe îletê tu xwe bînî o spiya etî mala du kîlo du kîlo nîva kîloka teyînê lê bite ve. Heke xudanê aşî pêwîst bî dê dikirît heke pêwîst nebît mesela îşta ey tey memîl dê derendekê dî. Ew dê bi xwe kirît yok mesela çend tan bê pênc tan şeş tan ewî çend pê lazim e dê hinda kirît. Aş nebûne vî gunde de ve nikê çekî nav felayê tey nav fela. Ev nav fela xirît biriye wêrê ev kunciya hindî me fam xwe kirî bo bo bîrê me aşê tavê li wêrê nav fela. Nûke sê çar aşê li wêrê heye. Belê bîneran gelek cara di nava gundiya de dema ku bêjin cotyar çûne aqarê gelek gelek mandî dibûn û çûne nav zeviya, çûne nav reza, çûne aqara gelek gelek mandî dibûn. Li vêre em dê wa heyranokekê keyne diyarî. Heyranika me jî kiçik dibêjîtin erê cotyaro, cot xezalo, karka berde were malo, heger tu nesaxî dê xwe keme balîf ku bide palo. Evrike em li gundê Bamişmiş bûn lê devera Zêbariya. Bi viyayê çandê ku tevrika xwe de em şabên me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweş tivî kiribîtin. Ji vanê me bin lê cihekî tiro gundekî dîtir tayî demî xwe de harîkar û piştevanê hemû layekî. Ez û bêza ve dê bîn heval, dê bilind kîn dengî zelal. Ez û bêza ve dê bîn heval, dê bilind kîn dengî zelal. Ka koçera rî bê xal, ez te bêjim cîger neşê. Ka koçera rî bê xal, ez te bêjim cîger neşê. Min gul divêt, min gul divêt, min gul divêt.